فستیوالا هاوینê ya yekem li bajarê Qamişlo dest pê dike. 5 rojan dirêj dike û tê de 300 kampanî û firoşgeh bejdar dibin. Her wiha çend hunermend jî tevlî festîvalê dibin. Bi sedan malbat beşdarî festîvalê bûn, Golîbarka Azadî bi ahing, şahî û girêdana govendan dest pê kir. Hunermend Dilo Dogan goja Almanyayê hatiye Rojava bi stranên xwe festîval geş kir. û ji dengê Amerîkayê re got got ew dixwaze kêfxweşiyê bîne dilê xelkê herêmê. Ji Almanya hatima Qamişloka Evînê tevlî festîvala Havînê ya ku li vê deverê hatiye organîze kirin. Bo min cihêkê xweşiyeka mezin e ku hatim vexwendin, ez karibim werim şahiyekê bikim dilê vî gelê me de ku êş kişandiya di rewşeka wisa de pêdiviya we me heye û pêdiviya me jî wan heye. Karên wisa ku têne kirin li deverê rastî bandoreke baş dike. Ez bêjim bêhna wan derdixe, barê wan sivik dike. Ez hez dikim gavên wisa werin avêtin. Bi dehan kampanî firoşgeh di festîvalê de platformek dîtin da got berhemên xwe nîşan bidin. Li gel bejdariya xwaringeh û hilbirînên kelûpelên cûr bi cûr. Huner jî di çalakiyên festîvalê de hebûn. Konên got bi hunerên destan ên kevneşop û tabloyên got ji hêla hunermendan ve hatine efrandin, hatibûn xemlandin. Ez beşê karê desta stevlî vê merecanê bûme. Karê me desta bêtirî wêna tiştê jinê ne, ekswaratên, sincîrên, bazinên, cizdanên, çantane, kemberên, yani tiştên ku jinê bedew bike, xweşik bike. Iqbala xelkê servan tişta rastî jî gelekî heye. Enû çav tiştê kevin dikevin, iqbala we bêtir heye. Yani wek vê merecanê derfetek da me got em jî wek bêjê karê xwe li vê merecanê darxînin. Festîval bi bejdariyeke berfireh a mêvanan rojane çalakiyên xwe berdewam dike. Got ne tenê bi neştecihên bajarê Qamişlo ve sînordar ma. Piştî salin ji şert û mercên ewlehiyê yên aloz li deverê, ew bû cihekî germ ji bo vejandina şahiyan û hevdîtinê di navbera malbat û hevalan de. Ji Başûrê Kurdistanê bi serdan li gel malbata xwezdeketima Rojava bajarê xwe Qamişlo. Li vê derê min gelek hevalên xwe dîtin, min gelek dostên xwe dîtin. Bû cihê dilxweşiyekê bo min jî. Heta beriya 6 meha em dihatin Rojava, wed'a li Rojava tevlî hev bû, rewş xerab bû. Çalakiyên wisa bi vî rengî dilrehetiyekê dike nava milletê Rojava da. û cihê dilxweşiyê ye, yani ev hatina va hunermendan, hatina va kompanyan, nemayişê wa bo berhemên wa, bo kelûpelên wa. Yani dilxweşiyekê dike nava her mirovekî de. Di havîna 2026 de ev cara yekem e got di 15 salên şer û rewşeke ewlehî aloz de li bajarê Qamişlo sê festîval hatin lêdarxistin. Xelk îro hêvî dikin got rojên pêş dê bibin demên ewlehî, aramî û pêşketinê û deriyek ji bo şahiyeke mayînde got destên xwe ji nifşên pêşerojê re vedike. İvan Hasîb, Dengê Amerîka, Qamişlo.